Merheba ji ber heval nû bi xêr hatin. Min ji ber ya ku niha jî min hinek vîdeoyê xwe de anîbû ziman min gotibû hem kurdî hem tirkî ez ê ji bo wenê tijna ava bikim, vîdeona ava bikim. Îro xalê min Ewrehman cem me ye hem kurdî ji me re kilam nabêje, meselên xwe bêje û em wî guhdar bikin. Xalo tu bi xêr hatî. Wey ser çavê min. Destê Xwedê ser sêwe be, Xwedê bê bela bike, Xwedê me cahil neke, Xwedê me pîs neke, me bênamûs neke, me neke qatilê insana. Allah'ın Pêxemberi Qur'ana Kerîm yolda gêtin. Şeytan bir yolda gitmeyê. Dinya boş di, hanê nêde. Vefat etmiş bir tene qalmedî. Türkiye sesleniyorum. Mektebe gêtin, birbirinize baxmeyin. Qız gence baxmeyin, genç qıze baxmeyin. O zaman siz sınıfta qalacaksın. Qeleme baxın, deftere baxın. Oğlum, qızım. Ben Nusêbînde oturuyorum. Ben Mirza Ağa oğlum, Temer Paşa torunuyum. Ben sizin yüzünü hepinize öperim. Hepinize. Gelek dewletê musulmanan me dikin kafir û ermenî cûhû. Em hemû sûlaleta pêxemberan e. Yek ereb û di du ecemiyê de hemû koka kurd e. Xwedê hîne dilê min de hîne, dilê min ê kule têr birîn e. Heke tu pirsa me dikî bi Xwedê em torîn e Temer Paşayê Milîn e. Ev 421 sal e, sala 1600 î da ûn bizanbin. Me û dewleta Osmanî lê ev me dawa dewleta kurdî kî kurda alî me nekî. Pisê bînê rûniştîne lê bi Xwedê heyata me destê va xayînê kurdê me de qet tinîne. Nîvê gur e, nîvê di rûvîn e, nîvê di wek mirûşk û eloka kerê talîn e. Piça êqil û mijî serê wa tinhîn e. Heçî radibe rûdine dê tirr em in kurdê heqîqî ne. Kurd hemû kuştin ji bona pariya. Belê xalo. Xwedê 12 milyon revînê çûne Avropare derketîne 350,000 binê bara dixeniqîne. Bir insan öldürsün suçsuz, kafir de olsun sanki sen bütün insan öldürmüş. Bir saate 15 sefer insan yanıyor, gene sağ oluyor, gene yanıyor. İşte zulüm, hakaret Allah kabul etmiyor. O, o kadar kö, kitap göndermiş ki hayvan gibi olmasın. Belê xalo. Faş olmasın ha. Wek insana bin. Fêm bikin. Ev helal, ev haram, ev haqe, ev ne haqe. Saddam 1,5 insan, 1,5 milyon insan öldürmüş. Nerede gitmiş? Demek ki qurbana coşmuş mazne Amerika. Şeli de kistiyor de evci gebermiş bu. Kerbelaya de koştun hêjî dilê me Kurda dimîne em dibin Musulmanî. Kuro o rûspî çûne û hê xwe nas nekirî. Kuro dilê we bila nemîne va Ereba ve. Dîn malê we tune 71 zarokê Nebiyê Pêxember xetil kir. Erebê ha acmesiz gorê piça îmanê sê va Ereba tune. Ereb koka insana diqelînin. Erê bavo qurban. Ca Xwedê rehma xwe li me hemiyan kî xezeba xwe ji me dûr kir bavo qurban. Ka kî nobeta xwe bigin. Nobetine ey tutun. Ey tutun, ey tutun. Nekeve siyaset û misale de. Virra du xayda. Dixin abla pê poroza işkence û tecavüz û qey ev Kurdê me aqil nabin. Bimre kengî ev bimre ji qehrê Kurda bimre. Wek mirîşk û eloka û kerane neheşay wan. Şer dewleta Osmanî rê kiriye. Cisareta me weke Îmamê Elî. Derê AK Partiya torbe miqerma ava bacana direvîne hemû ciya bi turê neqence dinyayê hemû Kurdê diya we hemiya. Wica gelê jê bavo qurban pîçê pîçanê. Tayrikê ser hemû daranê. Kimlikê hemû partiya di berîkê wan e. Ereb ne Xwedê ne hevalê Kurdan ne hevalê Tirkan ne hevalê Xwedan ne hevalê palonçik û perdan e. Diliya xwe dêxin vê xulê vê xulê dibe emrî derê Kurdan e. Xwedê xira kirî bajarok û gundikê me Kurdan e, xanî çûne erd jî nexuyan e. Xwedê ev 6 milyon insanê me hatî kuştin ber parî. Ema yetekê pariya qazanç kir temam. Avinê Kurdîtiyê û dîn û îmanê war tir Musulmanî. 150 sal e em û Tirk nav hev de. Em darawa jî dikin. Hemû jev zewecî bûn yek ayleha. Em darawa dikin. Türkiye Kürtler hep birbirinize evlenmiş yabancı kalmadı. Temir Bimune oyni. Yine diza. O da geç. Hev kurê min. Ca haş xwe hev întîqadê xwe bin. Em hemû birakê hev û dinin. Em 950 sale em û Tirk birayê hev nav hev de ne. Biz devlet Osmanlılara savaşmışın. Biz mahvettik. Bir tane kalmadı. Kurê me savaş devlet kir, devlet Osmanlı kir, em beşerî nebûn. Dîsa Kurda hengê alî me nekir, topa Xwedê ket. Min got birinci ordu, beşinci kol ordu, 75. Tuman, 65. Alay, 4. Top tabur, 2. Batarya elerinden Abdurrahman Uzer Sed, Emre Komutanım. Delolo mela hevalê pîsa, te feqî kuştin kirin telîsa, te perestanım torbe û kîsa. Delolo mela hevalê kera, te Kurd hemû kuştin ji bona pera. Mela, pêxember gotiye, ummeta min here helakê ji destê alim û amira. Fitna ummeta min ji alima çê bibe, kafirê bibin Musulman, Musulmanê bibin kafir. Edalet û ram û îman û ujdana na Musulmanê her bikevin nav kafira, bê edalet û bê îmanî bi ujdaniya we bikevin na Musulmana de. Oğlum, kızım, ben Nusêbînde oturuyorum. Ben Mirza Ağa oğlum Temer Paşa torunuyum. Ben sizin yüzünü hepinize uperim. Hepinize. Vêca em çi çi dibêje? Belê xalo, wele xalo te zana hemî tişt got, tiştek te nehişt nebêje. Ji ber ku ez kêfxweş bûm hek tu bixwazî ez ê bikim.